Em ê vê mijarê li gel yek ji rêveberên hêzên asayîşê li ser asta Kantona Cizîrê Birêz Ehmed Yûsif ku niha li gel me amade be û mêvanê îroja îro ye. Hinekî hûrgulîyan di warê vê operasyonê de nas bikin. Birêz Ehmed silav ji bo we hûn bi xêr hatin Ronahî TV. Berî hûn beşdar bibin jî me hinek agahî di warê ev civîna we ya çapemeniyê me li gel bîneran parve kir. Hûn dikarin hinek hûrguliyên berfirehtir di warê vê operasyona xwe de li gel me parve bikin bê ka we li ser kîjan esasî dikarîbû vê operasyona xwe pêk anîbaya heta we dikarîbû mîqdarek ewqas mezin ji van heban we desteser kiriba. Silav û rêz ji te re mamosta. Mamosta ji xwe weke hûn zanin ev operasyona doh me dest pê kirî encamê şopana heyv dora mehekê bû. Piştî ev demeke weke hûn zanin û dişopênin dewleta Sûrî hilweşiya. Ser vî esasî jî ev tucarê muxadîrata rolê xwe lîstin. Rolê xwestin, ev fewda emniya dîtin. Ser vî esasî me jî wek alanê me ê rêveberiya xweser me şopandina sînorê xwe kir. Ev cihê ku tehrîb tê de dibê, ev kesê xerîb ku derbas dibine vê derê. Ser vî esasî me jî şopandina xwe kir wek melûmat, wek agahî ketine destê me de. Me jî şopandina va agahiya kir. Ser vî esasî jî me me şopandina va insana dikir, derbas bûn. Derbasbûna wa ya derbasbûna madê ji alanê me re ser vê esasî me jî hedef tehdîd kir, me şopana ereba kir, şopana eşxasa kir, me cih tehdîd kir, me hedef tehdîd kir û operasyon bû û encamê operasyonê weke dîtî jî du şexs hatine girtin, ev şexs jî tucarên mezin in. Mada hatî girtin jî du milyon û 765 hezar hebê kaptigon hate girtin. Aha. Birêz Ehmed hûn behs dikin ku we li ser gelek esasan we dikarîbû operasyona xwe dest pê bikiraya. Yanî destxistina miqdarek ewqas mezin ji hebên Keptagon ne tiştekî hêsan e. Ji ber ku derbekî mezin bû ji bo navê herêmê bi xwe wê kesên di nava vê civakê de teva hedef bigirta. Taybet em dibêjin jin û ciwan kesên ku herî bandor di nava civakê de ne bi derbasbûna madeyên hişbir mîna van madeyan Xeteriyekî gelekî mezin li ser civakê çêdike û heta kîjan astê dikarîbû rê li pêşiya vê yekê bigirta, li gel operasyonên wenî dîtir yê ku hûn nahêlin madeyên hişbir derbasî herêmê bibin hûn destê van bazirganan ji ser vê herêmê qut dikin. Zaten mamosta weke te gotî rola me em tê de dilîzin em destê va kesa qut bikin di alanê me de. Û ew fewda emnî jî ya di ji dervî menatiqê rêveberiya xweser derketî em nahêlin ku dest ew tişt ew valabûn ew xirabûn bigihê alanê me jî. Weke te gotî jî meselen ev made jî ku dema derbas bê vê derê ê ciwanê me ê jin hemê ê bandor bin di vê mesê vê madê de û em jî hişyar in di vê alî de. Em rolê xwe dilîzin, yanî em şopana vê madê dikin, kesê ku vê karî dikin. Ser vê esasî em jî dest me karê xwe kiriye yanî. Aha. Birêz Ehmed dixwazim vê jî bipirsim hûn agahiyan dikarin bidin bê ev heb ji kîjan deverê hatine? Li gor agahiyên we doh di civîna xwe ya çapemeniyê de got we got ji dewleteke cîranan hatiye. Agahî li gel we hene di vî warî de hûn dikarîbin parve bikin yan derfetê we nînin di vî warî de? Mamosta ji xwe zaten gora agahiyê distê me de nû ji dewletê ji derve hatina. Lê bes em hêviya encamê lêpirsînê ne û hê şopandina vî melefî jî hê berdewam a. Ehmed li hêlekî dîtir jî ev yanî Min got derbekî mezin e ji bona vê civakê yanî ciwan û jinan dike armanc. Lê derbeke herî mezin ji bo bazirganên vê herêmê ye jî got teedeyekî gelekî mezin li wan hate kirin. Yanî derbaskirina van madeyan ji bona xwe weke kar didîtin. Lê hûn dibînin derbekî mezin li van bazirganan hatiye xistin û Heta kîjan astê jî hûn ê dikarîbin van bazirganan weke dibêjin destê wan jî qut kin û hûn ji jî eşkere û diyar bikin ku kesên wekî we wê nikarîbin bandorê li vê civakê bikin. Zaten mamosta ez xwazim tişkî bêjim. Niha wek va kesa ekîda girêdanê wa bi cîhet nîdî re hene. Ji bo wêna jî ev şerê taybet e ser alanê me dibê. Yanî weke te gotî jî em jî dibêjina wa kesa nû em nahêlin ku rola xwe bilîzin, civaka me xira kin, ev şerê taybetî ku di alanê me rêveberiya xweser de dikin, dixwazin fewdayê tê de çêbikin, em rastî em nahêlin. Yanî ser vî esasî em jî dest karê xwe dikin û em karê me nasekinê û em ê şopana bikin. Çi kesê ku xirabiyê bike em ê va kesa te bixine destê edaletê de. Aha, yanî bi vî awayî hûn dikarin bibêjin ku kesên ku bazirganiya van madeyan dikin wê weke bêjin hûn ê rê li pêşiya wan bigirin. Belkî te di nava axaftinên xwe de jî got ez dixwazim dîsa jî hûn dubare bikin. Armanca derbaskirina miqdareke ewqas mezin ji van hebên Keptagon armanc jê çi bû? Tenê hedefgirtina jin û ciwanên vê herêmê ye an jî bazirganiya van madeyan e yan jî tiştekî dîtir li dû van heban heye? Mamosta dikarin bixina yanî vê pirsa te bixina du beş yanî. Mesela beşê madî jî heye tê de rola xwe dilîzê û him beşê şerê taybet ê ku me ser alanê me tê lîstandin. Yanî ciwanê me, jinê me yanî heme bixina karê xerab yanî bikin. Ji bo wêna yanî hedefê we armancê we ev e. Ji bo wêna em jê re hazir in yanî. Em jî ev kesê ku vî karî bike em ê di wecihê we de bisekinin, em ê we bigirin, em ê we timê teslîmî edaletê bikin. Em ê karê xwe bikin, rolê xwe bilîzin. Hişyariyên we ji bo civakê tune ne Birêz Ehmed. Yanî hûn di nava xebatên xwe de hûn hewl didin ku hûn civakê hişyar bikin, baldar bin ji tiştê wilo, gumanan li ser tiştekî bi vî awayî bibînin we hişyar bikin an jî agahî bidin we ji bo ku hûn dikarîbin bi hev re alîkar bin ku hûn dikarîbin rê li pêşiya şerekî bi vî awayî bigirin an jî weke dibêjin xeteriyekî bi vî rengî têk bibin. Mamosta Zada ji xwe ev demeke dirêj bû me hemlê tewîyê me dest pê kirin. Yanî heme saziyê me di nav ciwana de, di milê jinê de, di milê terbiyê de giştî me hemlê tewîyê me dest pê kirin. Û ev hemlê me yê tewîyê me ku dest pê kirin yanî me îstîfade jê kir. Miletê me bi me re demekê alîkar e. Yanî agahîn dikevine destê we de xeberê didine me û ser vî esasî em der karê xwe dikin yanî. Birêz Ehmed hûn herî dawî xwedî kîjan peyamê ne? Hûn dikarin ji bona vê civakê kesên ku niha li we temaşe dikin hûn ê dikarîbin çi ji wan re diyar bikin? Yanî hûn xwedî kîjan peyam û gotinê ne? Mamosta em dikarin tişkî tenê bêjin. Em bêjine miletê xwe, civaka xwe û em em jî hişyar bin û ew jî hişyar bin. Yanî ev kesê ku vê madê derbas dikin, dixwazin alanê me xira kin, dixwazin ciwanê me xira bikin. Ji bo wêna jî ew jî divê destekî bidin û em jî em ê destekî bidin û em destê va insana, va tucara qut bikin û em wa di biselmêne edaleta xwe. Yek ji rêveberên hêzên asayîşê li ser asta kantona Cizîrê birêz Ehmed Yûsif hûn li gel me amade bûn mala we ava got we derfet da me ku hûn beşdarî bernameya me bibin û hinek hurgulî û agahiyan di warê vê operasyonê de hûn li gel me parve bikin. Dîsa we spas dikin mala we ava.